Silav bînerê Zarê Kirmancî, wek ku dizanin ku Barzan bêjîn nimûneya jîngeparêzî bêjîn hemû Kurdistanê û heta li cîhanê jî. Ku em bînîn her xelkê ev jî wekî ku xelkê deverê bêjîn şêwekê xoriskane ku jîngê devera xwe parêzîtin sirûştê devera xwe parêzî eger bêjîn kesek û li cihekê dîke bêtin dest dirêjî yan dest bo sirûşt û jîngê deverê betin xelkê me bêjîn yan xelkê devera Barzan xwe lê nageritin jîngê deverê bête têkdan. Û her wiha bêjîn ku bo çend rojeke ku em bêjîn ku rave masî ku li devera Barzan ya azad bû yan bêjîn diyarda sultana pûş û pelaşe ku ev bêjîn hel devera Barzan nek bêjîn heta li cihê dîke jî ev diyardeya zor bû rojane ku agir bebîte pûş û pelaş û sirûştê hem yê devera Barzan hem yê cihê dîke. Bo wergirtina zanyarê ziyadtir li ser van pirsiyarana û çend pirsiyarê dîke me mêvandariya Milazim Sidîq Hesen berpirsê ragihandina jîngeha devera Barzan kirdi. Milazim zor spas bo vê derfetê eger hawakar bi digel me zor spas ez lêre Milazim eger me bas bike Milazim de xwe bêjîn bo me yan pênaseka Nimûna jînga devera Barzan ke dixwe ew çi wekir diye ku bêjin xelkê vê deverê bêjim şêwekê xwe rizkane jîngê devera xwe parêzîtine. Zor memnûn. Bi navê Xwedê mezin û dilovan bi xêr hatina dezgahê Zarê Kirmancî dikin. Hûn gelek bi xêr hatin. Jînge parêzî li mentîqa Barzan tiştekî nû nîye, tiştekî kevn e. Mêjûweka dûr û dirêj a hey. Di wextê xwe de şêxê di mentîqa Barza, rêberê tayînî yê di mentîqê, Ti fikirkirineva wan de, ti çûne nav rehê dîni de û ti dîndariya wan de û ti xudaperestiyê de, ti eşq û viyana wan de, hin çûne nav dîni de, ti fikir û têgeştina wan wek eşq û viyan bo Xwedê, viyan bo heme çêkiriyet Xwedê bo çêbû. Û hest bi mesûliyetê kir beramber wan tiştêt ku hemiya Xwedê çêkirê, hewl da biparêzin û rênmayî derkirin. Û rênmayê tu waş çûn ku Xelkê me, murîdê Barzan, xelkê mentîqa Barzan, rênmayê wan heme wek qanûn werdigirtin. Yanî her qiseka li layê şêxê ve bête kirdin rastewxwe tedbîq dibû. Îca vê tiştey rênmayê şêxe û dilsoziya xelkê mentîqa Barzan ve jîngê ho yê nimûneyî lê çêbû. Belê. Em bînin ku bêjin ev nimûna jîngeparêzî ku bêjin serdemê Şêx Ebdulselamê Barzanî û Şêx Ehmedê Barzanî û ku bi taze bêjin cenabê Serok Barzanî dirêje pêderê wê rêbazê ku ew wekî te amaje pê da ku ew xal û rêsayê ku tu wext hatiye danan ku em taze dibînin heta li welatê dîke ku taze kar ser dikin û jîngeyê wekû devera parêzin. Ev e jî bêjin ev e şêwekê xuriskane ye. Ev e çi wek mesela pêştir me dît ku renge jînge hel devera Barzan bêjin ku fermangek nebe bi navê jînge bes xelkê me bi şêwekê xuriskane jîngeyê parastin. Taze ta çend xelit gel hingo hawkar e bo parastina jînge û kulturê devera Barzan? Xelkê mentîqa Barzan zorê hawkar e. Yanî serpêçîkar û ev ê li serpêçiyê jîngeyê ku li mentîqê têne kirin bi zorî yanî dêşê bêyî 90 li setê 85 li setê zîyatir xelkî dervê mentîqê ye. Û ve tişta ji bo me mişkîle ye rastî. Belê. Em bînîn ku ev e bo mawê çend rojek e ku ravkirina masî, bêjîn masiyê hatiye azadkirdin. Bes renge azadbûna masî ji ew jî bêjîn ku eger rawçek biçît masî raket, renge ew jî rêsa û yasayê xwe hebin. Te xwe masî bi çi şêwekî tu dê şê besin li devera Barzan tu rav bikey? Tora du tibil û nîv û zêdetir. Yanî du tibil û nîv dirist e bo heta ser e. Tora du tibil memnû e. Toreka dî ya hey li beyna duê û du û nîvê. Du û çarîk e teqrîben. Ew îş memnû e. Û wekî dî her rêkeka dî ya nesirûştî ku zererê li jîngeyê bide, li sirûştê bide, li vir rûbarê bide, li avê bide, her rêkek ku zererê bide, zorê tê meselen romana bi kar tînin, kehrebayê bi kar tînin yan zor rêkê dî her rêkeka ku zererê li samanê masî bide, li rûbarê bide, li sirûştê bide diqedexe ye. Bes renge roman ew yan bêjin kareba ev her reng li devera Barzan nebîte. Gedî kemî ji bîtin xelkekî dîke bîtin mesen bûne. Bes bo ew xelkê me agadar bîtin. Meqsed me pê hewa agadar bin. Erê wela nexwe me ve par hemiyê me çi nimûne nebûne. Îhtîmala çi bîra min nayête ve nimûneka wetif me hebîtin ku bi kehreba yan ew ê li mentîqê hate bikarbînan. Bes rênmayê xwe em debî bideyn. Belê. Em bîn ku li werzê zawziya masî de ku bi mawê zîyatir sê manga masî bêjîn rakirina masî qedexe ye. Hin got û mawê de çi serpêçî kar ewê ku masî rakirin û kes destgîr kirdiye bêjîn bi ku hesta Serpêçî serpêçî ji dê hebin. Bes serpêçî ji meselen tiştekî we nebe ku tu bibê meselen yê hey wek bibîte diyarde yan ew ne tak tak ji serpêçî dê he hebin. Belê. Em bînin ku taze bêjîn werzê havîn e, renge rûdawê di agirkeftinewê zor bin, taybet ya pûş û pewan ku devera Barzanî jî bêjîn heme daristan û pûş û pewan evan e. Hingo çi kiriye yan hingo çi rêgiriyekî de bo ew eger ev diyarde hebinî bes bêjîn kem bibine ve. Elhemdulîla pûş û pelex ev saleyê zor e. Metirsiyeka zor ya kirdî û bo meş mandîbûneka zor e ve agir û tişta. Xelk wextê tête sefra. Pêşniyar dikin bo xelkê, dawa dikin li xelkê xwe. Her kesekî ku tête sefrê, îcar çi li mentiqê bî çi li derveyê mentiqê bî bête yere sefrê. Wextê agirekê tiştekî pê dikin, dewra agirê xwe xawîn vekin, agirê li nizîk dara pê nekin. Her her dareka ku têna we agire bike tê ve dare dê hişik bî. Ege hişkîş nebî ev sala hişik nebî saleka dî dê hişik bî. Zerereka zor e. Darek, dareka pêgeştî oksîjînê bo 50 nefera dabîn dike. Hesaba xwe bike zerera wê dê çend bî bijlî zererê didî. Yanî bes zerera oksîjînê 50 nefera dê nexiske. Wîca zor tiştê dîtê. Xelk sayiq Cixara xwe meselen îhtîmala pi çi negire rast fira dite derê li cameyê de. Her çende ve min nezanî hebû bes yê tey. Pêwîst e xelk agadar bît û xwe li vi tiştayî zor zor biparêzî. Gunaheka zor zor a mezin e. Îhtîmal e mirov li bin barê wê gunahê nehête derê. Ev aqar û ve tişt e, ve çend heywanet û tiştê di nav ve aqareyê de, ve heme pîş û pelex e, ve dar e, hezar tiştê dî. Elhemdulîlah me çi rûdanê di we tif nebûne giyane çi mirova bikevîte metirsiyê. Îşela çi caş nabin. Belê. Hingo wekû betalîna jîngeparêzê de virin. Kar û çalakî tingo çi ne bezin. Got ha çi kar û çalakî. Em bînî ku hind ew çalakî ku rojane hing belav kene ve hing bo ajelê dikevî bo te yan ciyeke mesen ava kaniyeke xan kene ve. Bi şêwek giştî kar û çalakî tingo çi ne? Şêwekê giştî te behsê kanî pakijkirinê kir. Taze wext e teqrîben û axîra xilasbûna wextê bi kanî pakijkirinê û evan e. Her sal wextê biharê de piştî ve baran û tişte xilas dibin kanî tişte em xawîn vedikin li heme ciya û kaniya çêş dikin. Û her ciyekê bizanîn heywanê kî viyê lê heyî, her gewanaberek ku pêwîstî bi avê hebî muhawelê dikin û ca bota avê danîn, tiştekê gomeka avê bo çêkin, bi her newekê hey avê bigeyînê. Û dê memnûnî jî bîn eger li ciyek hebî pêwîstî pê hebîtin me lê tu agadar nebîn çunku her Xwedê tenê agadar e li hemû tiştekî, eger tiştekî we tu ve hebû dê memnûn bîn kesek me agadar bike. Te rênimayê çend e hem bo havlatiyê Bijîn devera Barzan hem hawlatî dike taybetî ew geştyarê ku serdana bijîn cihê geştuguzariyê devera Barzan dikin. Ba wê jîngê deverê devera Barzan ku çawayê xawîne we bi xawînî rabigirin. Me zor mandîne cemaeta me. Betalyona jînge pêşmergê wê jîngeyê zor zorê mandiye bi vê jîngeyê ve qurbaniyeka zor bi xwe din bo ragirtina vê jîngeyê. Yanî bi hem royekî ve bi çi parastina va dara bî, parastina vi giya û va aqareyê bî li sotnê, parastina serûmarê vi xelkeyê bîtin li zor tiştê tey. Parastina ve heme heywaneta bî ve heme heywanet îhtîmal e li çalakiyê me de xelkekê zor dibî ve heme giyanewerî ku çareser dikên. Çalakiyê me zor in îhtîmal e bi deqekê û evane em neşên li ser paxivên xelkekê zorê dîtî çalakiyê me berbilav in xelk zor dibînî û dawekarên li xelkê. Her kesekî ku têt wîca bo sefrî bî bo her tiştekî têtin li mentîqê îsraheta xwe dikin. Ew îsraheta ku ew tê de dike ew îsraheta ku Bi xwe pê xweş da bo neferekî dî ji sibey birayê wî ye, pismamê ye, welatiyekî wî ye, xelkekî her xelkê me ye ma dê kî hêtin. Wi cî we tif pêlî te ve wekî ku ew hez dike. Wekî ku ew hez dike dibê tê da rûnê. Her hindê ez dibim. Belê baş e zor spas min lazim bo vê derfetê ku te de bînerê zarê kirmancî zor spas gelek spas. Belê bînerê zarê kirmancî ewa hingo dîtî bêjîn bêjîn berpirsê ragihandina jînga deverê Barzan bû ku Bas li parastina jîngê devera Barzan kir her wiha dawakar ji bo li hawlatiyan bi jîng geştyare ku serdana devera Barzan dikin ku ew jîngê devera Barzan ku çawayê xawê ne û jînge wekî xwe parêzin bo ewey kesekî dî eger sibe yan diz be yan xizm kesê do serdana wî bikin ew şûn bi xawênî bête ragirtin.